Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê dema xweş be bînerên hêja dîsa di şeva hicranê de dîsa jî em bi hev re ne û dîsa jî Li gorî şêwazên derbirînê, li gorî xweîfadekirinê, li gorî xweragîhandinê û li gorî bi çi awayî gotina derd û kulan, hewldana zeftkirina kêlîkên reviyayî yên vê jiyanê, wê axê, wê çolistanê, wan gundan. Dîsa jî bernameyeke din digel şêwekar û ronakbîr û rewşenbîrê me Beşar Îsa dîsa bi xêratî ser sera ser çavan. Belê. Ji xwe Bi rastî, bi rastî ha. Me 17 pirs hazir kiribûn. Yanî heger wek cara din derbas bi, her pirsek bernameyek jê re lazim e. Û ez di wê baweriyê de min jî, yanî ne di wê baweriyê de, ez bi xwe jî ez dixwazim heta dereca herî dawî tê bi xwe ji min re bibêje. Bibêjiye. Lê ez ê wisa dest pê bikim. Dê bikaranîn, bikaranîna em bêjin çîrok in, dastan, efsane, serpêhatî, ew hala mîtolojî, hişê me Ew mexzûnê me yî tarîxî, ew mewrûs, ew ji ber ma yî. Ew çi jêr lazim e heta meselen yekî hunermendek, şêwekarek, resamek wan zeft bike û bi şêwazê xwe, bi nûjeniyê, bi modernîzmê re bi kar bîne. Mesela ana Derek Walcott ê xelata Nobel wergirtî ê Karîbî meselen Piştî ewqase hezar sal qesîdak Melhemî dinivîsîne. Lê Melhemak bi uslûbê îro. Ew di mesela ew zakîrak te behs kir û xirbe û dirbêsiyê û çol û him ew tiştên giştî. Li wir bero çawa dikare wana zeft bike, wana bi kar bîne lê bêyî ku bibe folklor wek te behs kir cara din. Siyamend û Xecê çi ji hev dûr dibêjin di tabloyekê de? Cazya digot, çiro dîlokek wê hebû, timî taliya wê dihat, digot qelem teraş, min sebir te sebir. Û radihişt qelem teraş jî li sînga xwe dixist. Di Gulzerî de Îtmatov ew Yextiyarê gi hespî wî di ber sekreta mirinê de yê çîroka xwe gişî jêr dibêje. Melheme du însan wê çêdikin, ew dinivîsin. Ya folklorî wek Qenewîç. Qunderçî, nemro sisê, nemro didu, nemro 37, nemro ya sofîkî mala Xwedê wada gi dikevi şekê inu Xwedê hey tune. Na istora nabe istora gi ciyan gişt lê hazir nebe. Gimere negihê qunûtê, qunût bi erebî ye, ne wilo? Û gi bi qinyatê pirsê Sofîya istixdam dikin ji ber di baweriya min de di kurdî û erebî di yek in. Edî edî. Di qinî bi qinyatê mere zora qunûtê dibe. Wada ge mere dikeve istura, mîtolojiya, dibe ge ciyanek mezin çê bive, xerabûnek mezin çê bive, ya di hundirê mero de ya ji derva mero de. Ne qerar e, ne bi destê mero ye, ne wezîfak medresî ye. Xwe wek her tablo, wek her reng ew wek melekê mewtê ye. Ew tê cem te, ne tu ban wî dike. Her tiştek xwe ferz dike. Yextiyarekî wek me gihîn ez xwe xort dibînim. Bes nexweşîk mir heye nexweşiya xwendinê. Roja ez nexwînim ez nikarim razim. Roja ez kitêbekî dixwînim û ez nêvî disekinim dibê ez razîm ew kitêb mir temam dibe di xewê de. Bi hawakî din, roja din ne wek wê ye. Ê mîtolojî jî wilo tê. Siyamend û Xecê jî wilo tê. Bes wek felsefe dizin çêbû ji ber rahibekî zê Bûdî derî li ser nigî wî ket eqlî wê jî ye. Dizane ki destê me re dikeve ber derî a zehmet e ew ê. Îşraq e. Cem Sofîya heye. Ew îşraqa tê bi tiştekî. Ya tê stranê bibihîzê ji dengbêjekî gi qîmet dê ye, tamet dê ye. Ne wek Refeat Darê û ne wek Şivan. Ê gi zikê xwe distirên. Divê gi dengbêj ew muzîsyan ji rehê dilê xwe bistirê û çîrokê bêje û şi'r bêje. Ma qey tu tu nikare şi'rê erebî binivîsê. Tu karê binivîsê bê çêtir sê ribê şuerayê ereba. Bes tu xwe dibîni. Yanî weywax li min Ne wek ah ya lêl. Ne wek aman aman. Tiştni çê dibin. Yani Siyamed û Xecê wada gijêr dibê ê here cem niza çê ê ne'libend ê niza cemir dermanekî bînê dermanekî bînê jêr dibê dinya bû tarî û ro deri ava û wext nema ez mêvana te mestî. Ev gişî îxtîsar dike. Me çîroka avînê yê. A avînê yê û a teheddî yanî serhişkî. Tiştê wilo dihêlin gimere xwe a bi hawakî wada tu cend bê bin Rûmî dibê wel udnu te'şequ qeble el eyni ehyana. Ez dibîzim gi yek li sînê ji yekî hez dike el vê de xîret mir çê dibe. Tiştnê meror çê dibin carna dihêlik mere bêjê ê ez jî karim. Di mesela meselak din bi vêya girêdayî. Mesela ji derveyî mesela bikaranîna em bêjin wan destan û efsane û mesela melheme û stûra û zakîra me û tiştê me bihîstî û tiştê me xwendî ji derveyî wê. Mesela ana heger pirsek wisa bê kirin. Yani em bêjin ev ê ku şêwekar, şêwekar ê teşkîliyê kurd. Heger peykertaş bi ya nehat bi. Em behsa resim bikin bi giştî. Ji ber mesela a em bêjin helbestê û roman nivîsandinê û şanogerî mesreh min gelek xelk dîtin û min hevpeyvîn bi war kiriye. Lê mesela resim bi xwe. Anha wexta cara çûyî me behsa mesela nasnameyê kir û tabloyê kir û derd û kul û hesret û ne. Wexta ku em bibêjin ana ew rewş hê berdewam e. Yanî hê jî em bindest in. Hê jî em bê ziman in. Hê jî em bê nasname ne. Wek miletekî giştî ez bêjim, wek wê cografyayê di bin destê xelkê de yî. Baş e. Hê jî di jiyana me de trajedya çêdibin. Komkujî çêdibin. Em bêjin kuştin, talan, koçberî, rev, bi çola ketin. Ev berdewam e ev proses. Tişta ku min dixwest ez bibêjim. Aniha wexta ku em bêjin yekî wek Beşar Îsa nikaribe xwe ji wê civatê bişo û nikaribe xirbe ji bîra bike. Gelo hetanî kîjan radeyê yan astê yan dereceyê ew ê ku ressamê kurd ev êş zeft kirî û bi kar anî di tabloyê de îro ro di baweriya te de heq jê derketiye? Na. Ji ber ciyan wilo ye. Îro ro hunerî bûye perçakî mezin jî ticaret. Kirîn û firotin û maîşeta însan jê derdikeve. Evê gidireve îro roj welêt nareve. Deri. Yanî wek ereba berê gizû dihatin berî em zadê xwe biçînin dihatin pezê xwe ji bona ge çî bi. Kele û me. Ne timî mere kare her tiştî bêje û gelek heba birîndar bike. Di jiyana dinyê gişî de xerabûnek çêdibe timî. Bes timî jî hinek hene to'm derdixin yanî mudad heyewî. Dibe giçê bibe. Giçê ya na milet ji xwe çêke. Ê ka rona rola hunermend tê çî gelek zeîf e. Ji ber gê dibe dawet Bi erebî û kurdî û mêrdilî û niza çi gişt tevhevdû dikin. Li ser usûlê namîne ji xeynê di tarîxê de. Heta ki zemanek derbas bibe. Ya insanek û damîrê xwe ew xwe yanî min nabê bes wilo besî min e. Nan û girar û çayê bes e. Û di vê şoreşa Sûrî de gelek tişt xwanê bûn. Diz xwanê bûn, qeşmer xwanê bûn, muxamir xwanê bûn, êk destê xwe têxin tora xwe. Dinyê gişî timî wilo çê dibe. Nema mani xelk wek palê berê gibên ji Serheda heya dakevin Dirbêsiyê û Amûdê ji bo nagê paleyê bikin gê mûneta zarokê xwe derxin. Baş e. A niha normal em bibêjin wexta ku em behs bikin, em behsa vê meselê bi xwe bikin û em behsa vê êşê bi xwe bikin û vî derdî bi xwe bikin. A niha ew ê em behsa êm em behsa kê dikin? Em behsa resamên kurd dikin. Ew resamên kurd yên ku xwediyê civatê ne û çavê wan jî ji xwe ne wek çavê civatê gişî. Ê ji derveyî wexta dîtina rengan, gerek dîtina êşê jî li ba wan pişkî hestiyar û hesastir bijî. Yanî ew êş û derd û kul û hesret û bêrîkirin û koçberî û talan û şehîd û ev li ku ne yanî di vê xircirê de, di vê tabloyê de? Yanî gelo yanî em jî em hatine guhertin yan tiştek li holê heye? Bine. Ne em hatine guhertin. Dinya tê guhertin. Ciyan tê guhertin. Yanî îro roj ez ê ji te bipirsim ka çend navê serokê Ewropa tu zanin û di do sisê bi ter derkevin. Neman zilamê mezin. Neman yekî kesê wek Mandela bê ez insan gi saetekê Kurd bê dibê ginere Tirkî. Caîzakê qebûl neke. Yanî ez ê çilo bêjim ino wella Îbrahîm Tatlîs û Şivan Berwer bi wan re Mesûd Berezanî herin li pî Erdogan bisekinin daweta heşkerê Tirk çêkin li Amedê. Îro re wê çi bêjin ji xelkê Cezîrê re? Ji xelkê Sor re. Bes hek Berezanî neçûba newêrîbûn Tatlîs û Şivan Berwer biçiyana. Û hek Berezanî jî Şivan Berwer û Tatlîs bi xwe re nebiriba newêrîbû biçiya. Gayê mezin, gayê pîr kî yê? Ve mekerû ve mekerallah ve kânallahu xeyrel makirîn. Îro ro gitti ez û tu em ê biştexilin bi xelkê re wek ez tu bi hevdûr diştexilin. Nêviyê xelkê li nizanin li me fêm nakin. Hunermend û nivîskar. Wada du nivîskarê Kurd navê Îttîhad el Udeba el Kurd bi Qamişlo û xîlaf navbêna wan çê bibe û herin li cem mesûla PYD înşallah wezîr be wila serok be. Me wê herin cem wê çi bikin ji bo xîlafa xwe çêkin û vegerin li malê li hevdû xin. Mehak vana hunermend bana û nivîskar bana bi rastî ez wan nas nakim ha. Belê. Di vî zemanî de, di vî wextî de mişkîla wan an ku kî wê biv serokê Îttîhad el Udeba el Kurd li Qamişlo, Qamişlo nema. Milet çolê ket. Tu nikare aqil ji insên re bikiri. Tu nikare ihsas ji insên re bikiri. Di mesela a a a tabloyê de dîsa zê vegerim. Vegere. Baş e. Aniha ez ê tiştekî bînim bîra te. Nizanim kitêbek John Berger heye. Navê wê Wucihat fi Nazar bi erebî derketiye. Fawaz Terabulsî tercüme kiriye, muqabele pêrşî. Lêkolînek wî li ser tabloya ya Girnîka heye a Picasso. Wexta ku min dixwend, yanî li gorî Girnîka û şêweyê wê ez tişkî jê fêm nakim. Wucihat fi Nazar, ev navê Girnîkayê. Kîjan? Kitêbek xas Girnîkayê. Di wir di meqalek heye, di Wucihat fi Nazar di meqalek biçûk heye li ser Girnîka ne li ser Girnîka bi xwe ye, bes li ser Pîkasoyê ew dibêje, dibê Pîkaso di vê tabloyê de heta xeber, xeberên Spaniya bi kar aniye. Yanî xeberê Spaniya li gorî wî û lêkolîna wî û behsa wî. Yanî bi kar anî, bi kar nanî ez nizanim. Lê ew dibêje baş e madamê Em bêjin ew tişta ku wisa pir hesas e, mesela xeberê, yekî wek Picasso dikare di Guernica de bi kar bîne. Û heger em behsa jiyanê bikin, yanî em behsa em bêjin tiştên pir dûr nekin, hema em behsa Helebça bikin. Û me bên heta îro tiştê ku dibe, he? Em behsa Roboskî bikin, em behsa îro Cezîra Bota bikin, em behsa îro teqîna 33 xortên ciwan ku li Pirsûsê hatin kuştin. Ew hale, ew êş li ku ye di tabloyê de? Bine. Picasso insanekî jêhatî bû û muhtal bû. Û John Berger wadagê dinivîsê dinivîsê li gor gê Lîv Tolstoy dibêje tezyîf neqd. Kengî hunerî tê wergerandin wada ginaqidekî muzeyef çêdibe. Munafiq yanî muhtal. Gewr dike reş, reş dike gewr. Naqid kare vî tiştî bike. Dizîvirîne. Mesûliya tarîxî yê hiltîne. Anka îro ro tu kê bigire Kurd û Ereb û niza çê El Fenan El Alemî. Wada ki dibên Beşar Îsa El Fenan El Alemî ez fedî dikim. Nabêna xwe xwedê. Tiştekî wiro tune li Ewropa El Fenan El Alemî. Bravo, kêfa şerqiya gelkî ji vê yar tê yanî. Fenan El Alemî yanî bû tiştek û ne tiştek e. Wek ew çîroka berî hingî te got sermêrik û xanima wî çûn cem textor. Alemiya te di tabloya te de ye. Ev tablo wê çiqasî li dû te bimîne. Li gor Androfiskî tablok Giz hezar insan lê binere û ew hezar insan bivin yek. Ew ne tabloyî. Ew çîroka ge hezar insan bixwînin û ew hezar insan bivin yek, ew ne çîrok e, ne dîrok e. Ewa a Ernesto Sapato a Nefeq. Tê bîra te? Na. Ez dibêjim ew tabloya ge hezar insan bilê binere, dibe hezar tablo, Wê çaxê dibi tablo, dibi hunerî. Nebin yek. Dibi hunerî. Dibê gi her insan xwe tê dibibîne. Yanî hezar xwendinên ji hevdû cihê bin. Hezar xwendin in, bes her hezar xwendin xwendin in. Dan û stendin in. Xelk gişt tên bi hezara rojê tên li ber Mona Lîza disekinên wek ehmeqa û derbas dibin wek Hesenê Dîn. Deh sala Elmam Elîkê Dîn û Heyndero li hevdû nekirin. Ser hudûdê Amûdê û Dirbêsiyê kî sefîrê kê yê? Smaîl. Smaîl. Çima wê hezar insan li ber tablokê bisekin wê bina re giş wek mirîşka. Ne mirîşke tablo. Tablo heyatekê, ciz'ek ji heyatekê, şewqekê. Di tariyê de tu şewqê vedike lempê derê ser cîkî. Ew tişt te xwanê dike. Her yek dibê ku wî xwe tê dibibîne. Ge heta insanê ehmeq xwe tê nebîne, maniya ev tablo kêmasiyek tê de ye. Bes heya xwe tê dibibîne, dibê kulturek pêr hebe zanibe lê binere. Kêmanî dibê tu saetekê, nîv saetê, ribek saet li ber bisekine heta karibe tu xwe tê dibîne. Ema tabloya gi tê deqakê lê binor tê nas bikî çi yê? Nebû tablo. Heyfa taba gi tê de. Em vegerin Picasso. Picasso di zemanekî de, di wextekî de Ewropa giş bi Guernica re bû. Got anka wexta wê ye. Ez ê tabloyekê çêkim gi qîmetê xwe ji vegerîne û ji mir vegerîne ev ticaretiya gi min heramiya gi min kir giş tabloyên Picasso hene nehêjan du qurişa. Ez dibêjim ke hunermend û hirefî û tablonî hene merkan dîsa serê xwe. Bes ew ke insan ge giş hunermendekî mezin. Muhtalekî mezin e. Tu çi bêjê mezin e. Bes insanê mezin jî xelatî wî hene. Qeşmerî wê hene, teşqelî wê hene. Gernîka teşqelîk saz e. Ji Ewropa re gonvî dişibine wek ev sûretê giçê kir Erdogan ji bo ew kurikê Kurd. Ixrac sînemeyê jêr çêkir, gi tesîrê ser gişî bike, Ewropa giş wenda kir. Ji bona gi her cezîrê muhasere bike. Bes îro ro gi ez bên vî tiştî bêjim ji pîrekekî ixtiyar di Amnesty International kar dike ez jêr bêjim ev kurik Ixrac sînemaiyê îhtiyal Erdoganiyê wê ji ber bê demîr bi ter tune tu ne Kurd ê tu ne Sûrî yê dilê te neêşe ji ber tirsik meaşê wê biqete. Ev tişt timî heye. Ev ne hunerî ye. Ev navê wê canbazî ye. Û em bibêjin ê baş mesela em bibêjin em ê vegerin Bi taybetî jî kêlîka a ez ê dîsa jî behsa wê trajedyayê bikim, behsa wê êşê bikim, wan derd û kula bikim, wê hesretê bikim. Dayikên ku zarokên xwe winda kirine, bavên ku heta ana li ber derya ne, çavê wan rêyî belkî hinek li wan vegerin. Ew ên ku em bibêjin kurên wê civakê ne, zakîra wa bi wê axêv hatiyî girêdan. Xelkên wan gunda wan bajaran in. Û Îro ro meselen çawa dikarin wê êşê wergerînin di tabloyekê de, di helbestekê de, di romanekê de yan jî bi kêmanî vê vê êşê bi hevdû bi xelkê re li gorî cografyayên ku em lê bela bûne bi xelkê re parve bikin bi kêmanî. Bihêlin xelk yanî aniha yanî hinek tişt hene ne ji siyasiya tê xwestin. Yanî ji rewşenbîra tê xwestin, ji şêwekara û ji hunermenda tê xwestin, ji resama tê xwestin, ji şaira tê xwestin, ji romannivîsa tê xwestin. Li vê Ewropayê bi xwe jî. Me ez behsa wezîfê dikim, behsa rol dikim, behsa ka me çi kiriye. Neşter bêjim. Ji wada şoreşa Sûrî dest pê kir. Em narin Helebçê. Carna me re dibê Kurdî dibêjin dibê kêmasiya xwe veşartin. Frans 24 suretê vîdeo ku ji wan dihatin ji mir dişandin û binerika ji bona şahidê bidin û ev tişt rast ya ne rast. Gelkî zehmetî bû suretê ku min dîtin. Min hezarê sureta dîtin. Carna dibû wek têbê qey kevirek sînga min de ye. Nikarîbûm razama ji xeynî bê dermana, nikarîbûm xwarin bixwara, vedirşiya. Bes tev roj jî min giş dît. Çêbû wexda gi Kobanê Ez mecbûr bûm têke min daw distend bi hevalekî textorê texdîrê re min daw distend ino got çi ji wan lazim e çi ka karibê çi çi ez mecbûr bûm têke misteşfê ji bo giz emeliya xwe çêkim. Ew Kobanê giş min dî di bin morfînê de. Kobana min yani ya ez lê digeriyam Min dî çilo axa reş û sor li hevdû digeriya, çilo gi şehîd çê dibûn, çilo ew keçikê xweşikî delalî hêja ha şer jê dikirên, çilo ax diket devê min, gi min çavê xwe vedikir dîwar giş dibû nivîsandina sor. Gi min çavê xwe digirt ewan ew alatê tecihîzatê çi giş dihatin hicûmî min dikirin. Ew însanê gi bê li behrê sarê zarokê xwe yî biçûçik têx behrê îro min Gulbihar şand Emrîka. Ez ê nikarim razêm heya gi mir biştexile. Têx behrê û wan bişîne di van gemiyê mît ê muxaberatê eskerê Tirk he nêvê wan wê bimirin. Ew çi bav e? Ew ne bav e. Ew ê însanê ji welatê xwe geriya xwe hê min hene, çar in. Yek ji wan welatê xwe negeriya. Me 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 ji xwe xwe a mezin re got, got bera herin ê pîs bera herin wê dirbêsiyê paqij bivê ji me re. Ew însan İhsas niza bi kurdî çi ye? Hest. Pêr tune. Me timî îsal 35 sal ji bona ez bimînim ew buxçika xirbe bi min re û caziya bimîne timî li tabloya min dineri berî min û ez gi çi karî dikim ez bêm wê Hisên çi bêjê, wê Şemsa çi bêjê, wê caziya çi bêjê. Êg ew tişt pêr tune bê, dev ji warê xwe bigere, min li timî li stranê kurdî, li dawetê kurdî bi vîdeo bi youtube ez digeriyam. Ji bona giz bînim li welêt, ew welat bimî li cem min. Gelkî guherandin çêbû li Rojava, gelekî, bêtir ji Amed. Guherandinek bê xwe. Ew insanana ê gi roja 35,000 insan ew çemê Diclê derbas kirin û çûn Dumêz bi kurdî dibê namûs wan tune. Ez naxwazim wan birîndar bikim, hey muhtac bin, hey niza çi bin, hey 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 hey. Bes heya roja îro Kurdistan azadî bû bêtir ji domêz û bêtir ev miletê Sûrî Kurd û Ereb ev meşa gimeşiyan ji Tirkî di van bawaxê ra dê û ji Bulgarya heya Hingarya û ew pîsîtiya ev kar gibikirana her sê mehê ewil îro ro Beşar Esed tune bû. Kurdistan azadî bû. Anka ez siyaset nam dişte, wek siyasî diştexilim, wek entelektuel nibêjim, muerrix. Wek hunermend heqê min tune ez vay tiştî ji wan re bêjim. Her insanek azad e, welatê xwe bineqîne. Bes dilê min ser wan nayêşe. Û ez dibînim bi çavekî firehî jî. Ez nayêm xapandin jî, ez nahêlim kesek min bixapîne. Ne bi navê Kurdî, ne bi navê Erebî, ne bi navê Sûrî, ne bi navê şehîda û bavê. Şehîd namirin, na şehîd dimirin. Bes şehîdê bimire bi şeref, şeref ji alî wî re û ji xelkê wî re dibe gilgor wê şerefê be. Şehîd bimre ji bona ge diktatorekî hilîne û diktatorekî din. Daiş, Maiş, niza çi bê şûna wî ew ne şehîd dibe. Ew şehîd e bes em ne wefî nicir. Ne heqalkê şehîd in. Di mesela a yanî em bêjin bi wê ve girêdayî û vê rewşê bi xwe ve nivîs bi xwe ez ê vegerim ji aliyekî din bera bêhna te jî piştgî vebe nivîsandin bi xwe çawa dest pê dike li ba Beşar Îsa yanî tablo ser Be'lîfê tablo me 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 fêm kir destpêka wê ew çawa bû Be'lîfa mesela xwendinê bû yan ew jî xwendin mewhîbak din bû bine Yanî ji ber ez çima wisa dibêjim yanî nivîsê te jî ne wek ê her kesî ne jî. Ew jî wek tabloya te yî. Bavê me înşan însankî teşqelçî bû, robêl bû, azad bû. Dev ji malbata xwe gişî geriya. Dev ji heşt gunda geriya, çû gundek tenê ew pîreka xwe ji bona gijêr nebêjin pîreka te xerîb e. Û însan bavê min însanekî karîbû bîna wî teng biva dîwar bişkenanda û dihat cem came giş şilmaq rokê jî min nedî şilmaqek lê xist. Û rokê jî camê devê xwe negirt li ber wî. Ev nexweşîk e. Nivîsandin tu zanî nexweşî ye. Timî min dixwest ku ez jî darmaelmîn de bûm, ku ez jî wek van xelkê min re darmaelmîn, pişt ku ez xericîm ez bizewiciyam a zarokê min çêbiba ez ê li gund ba ma mirtah ba. Emrê min 19 sal mesûlê neqabata Hemala bûm. Emrê min 22 sal mesûlê neqabata Rimêlan bûm, Hemal neft û niza çê. Qederê. Qederê xeyarê Ez nikarim isbat bikim. Û felasifa jî gişa isbat nekirin. Ka qeder ya xeyar. Ji Bin Sîna heya roja îro, ji Xezalî. Bes ez pê kêfxweş bûm. Heyata min î gi min derbas kir bi zehmetî û bi kul û bi jan û bi avîn. Keçikek xweşik nema li Hisiçê gi min jê hez nekir. Û heya ca Gulbihar. Û piştî wê jî. Zehtimî ez min dixwest ez dixwest me xwe dixist imtihanê çî bi kurdî imtihan? Ezmûn. Ezmûn. Zehmet ji te re. Zehmet. Ji gelek kar. Lê imtihan İnsanê gi wek Adem û Brahîm el Xelîl û Mûsa û Îsa û Muhammed nekeve îmtîhanê û Cengîzxan û Napolyon nabe însan. Pirsek heye dibêjin ino li yebhes an ê gi li taliyê digere nabe betal. Ê li dawiya tişta digere. Erê. Erê erê. Lê nivîska nivîsan name çêdibe li ser Be'lîfê. Tabloya min jî çêdibe ser Be'lîfê. Yanî hetanî kesî li ser nivîsandî mesela tablo çendîn nêzîkî nivîsa te yî jî. Yanî ev keçika Tûnisî nivîsand. Yanî hebek nivîsand ji ber macistêr mehdûd e. Anka dek ser dektora kar dike. Bes kêm hat nivîsandin li ser nivîsandname. Yanî hinek nivîs min xwendine wek ji xwe re tabloyekê dixwînim. Dîsa meselen ji piştiyên pûş dest pê dike û ji heneya desta dest pê dike û ji xizêmê dest pê dike û ji ro diçe ava. Yanî wek me ro Min got derbkê ez dinivîsim wada giz nikarim biresimînim. Yanî ew jî heye. Erê. Heye. Kînga tu nikare biresimîne. Mesele di wir de ye. Wexta bîna me re pirî teng dibe. Yanî divê bêhna te fire be wexta resim. E divê fire be. Ji ber resim tu aletekê çêdike. Tu dinyakê, tu jiyanek nuh çêdike. Resmê me gi yekî zane lê binere, zana ha. Û min gotî ji berê ez tablokê tenê çêdikim. Hîn xelas nebûye. Tablok ji a din derdikeve û yek ji yekê derdikeve û yek roja gi xelas bibe wê emrê min biv 70 sal ez ê bêm xatirê we. Bes. Lê nivîsandin ne wisa ye. Nivîsandin ne wisa ye. Carna nivîsandin wek ew nexweşê gi şekir pêr hebe. Teneka bi xwe hiltîne ji bo niza ji bo çi ji bo çi ji bo prostat û niz ewan ew ji min nabe. Ez insanekî dixwazim timî ez û Rodî birakî min hebû teşqelçî bû anka hepsî Hisên mielimê min e. Bes timî me li hev dû nedikir. Yanî ez talibekî muşaxib im. Bes ew bi rastî jî mielimê min e di gelek tişta de. Bes ez û her du kurê xwe keça xwe Gulbahar û Rodî gelkî komplîs navbêna me heye. Yanî em mutewatiîn ma ba'dna. Tehedîm çêkir Rodî ino ez ê cilê te li xwe kim. Ji qemîsê te û çekê ez ê xwe zeîf bikim. Û Gulbahar alîkariya min dike. Ew derê mesbehê ez derim dimeşim. Ew saetek mesbehê çê dike, ez saetek meşa zû çê dikim. Ji ber nizam li avê swarê. Erê. Dibê gi tiştek teheddî timî hebe li ber mero. Qayîş ne wilo bi kurdî dibêjin? Qayîşkêşan. Qayîşkê rik kêşan rik. E, qayîş qayîşkêşan. Ew tişt tune be insan dimre. Gi xîret bi ter tune be tu miriyê. Gi yek helbestek ji a te xweştir çêkê û gi tu xîret xîreta ne gi tu çima wî çêkir ka Xwedê wî bikuje na xîret gi dibê gi tu jê çêtir çêkê. Serkeve. Hez bike ji karê baş, bes ino hunerî bi ter çêbibe ku tu jê çêtir çêke. Kompetîsyon yanî mubarat. Pirsek dijî hebû Beşar ez tirsim wext xelas bû ez vê pirsê nekim. Ji xwe cara dawî me li Amedê hevdû dî li pêşingeha Kurdistanê. Wilo Ji xwe wext jî hinekî kim bû. Tu jî dereng hat. Û ziftan jî bû. Û mesela a ji xwe em li wir bûn wexta ku mesela Kobanê jî hat ragihandin û lê tişta ku wisa hest, hissek li ba min çêbû ku li Amedê Ev hisê min e ha ez nizanim bi hineka dir çêbû ya na ez nizanim. Wilo wek ku barê Beşar Îsa girantir bû. Wilo ez dihisiyam wek tiştek ser milê te yî wilo nerîna te li xelkê, li dîwara, li wan kolana. Tiştekî wisa hebû yan min xwe xapandî? Derba ewil Piştî 35 sala ez çûm bajarekî Kurdistanê. Tu neçûbû heya wê çaxê? 35 salê min ez neçûbûm welêt. 35 sal. 35 sal neçûm welatê Kurda. Kurdistanê. Wexta ez dibêm Kurdistanî ez ne dibêm Kurdî yanî. Belê li Kurdistan. Milet in. Kurdistan bajarekî dinyê gişî de wek wê tune. Heqas milet û etnî û tawaif û dîn û adat û kultûr wek mişterek û heqas fireh e. Qews el qezah e, merw navê çi dibêjim kurdî? Hîlal el Xesîb. Da, qews el qezah. Ha. Erê erê keskesor. Kesk û sor. Wada giz hatim Amedê Min tiştek dît, ez çûm sûka tûtinê. A mast. Tenê digiriyam. Ez nuh ji emeliya xwe derketibûm û Kobanê azadî bû. Bes li cem min timî dan û stendina min Kobanê re hebû. Di cesede tibî re yanî textora re. Min zanîbû heya anka jî Dilê min li ser Kurdistanê. Şehîd derin vala. Kurdistan vala dibe. Yani rokê me bi xanimekê iştixilî got mamoste Rojava bû rojvala. Ew wê şevê zira neket. Tê bi qey te dilê min derxist. Way weq li min. Heqa sal ez lê bende me, ez li hêvî me giz herim Kurdistana xwe. Kurdistana me a me û Suryaniya û Aşûriya û Ermeniya û Ereba û her kesa Turka û kî dixwaze. Kurdistan vala dibe. Ev şehîd çima derin? Ev xelat çima çêdibin? Ez venaşêrim ne ji te ne ji guhdara. Wexta ez xeletekî dikeve guhê min ez dinivîsim ji hevalê Erdar. Ez dibêm ev xelet çêbû dibê çênebe. Çima çêdibê? Xelet xeletê dikişîne. Bes tê bi kêr biştexile. Wexta 33 serokê Kurda hene rûniştine Silêmaniyê û Helbê û Hewlêr û Stenbolê pîsîtiyê dikin. Tev kir ji îhtîrama min ji wan re. Kuro tê çima pîsîtiyê bike? Tu kare rûnê bi şerefa xwe li Silêmaniyê ew li Hewlêr û bê wela ez teqaud bûm. Ew vegere Qeremanê, ew here Amûdê, ew here Qamişlo, ew here Berkevirê, ew here kîjan gundî rûnê bi şeref û bi namûs wek xweşkê min rûniştine. Wek xelkê te rûniştine. Kuro Amûdê çi dimîne? Şêx Efîf û û û Şêx Ehmedê Kesk û ev hucretê wan û ev mezelê wan û girê mozan çi qîmet jê dimînin ki xelkê wê giş wê derkevin sûretê xwe bigirin li hedaiqê Stenbol û bexçê Stockholmê û li Ez fêm dikim însan wextekî derkeve Ji bona vegere bêtir xurt û azadî. Ew ji bona hebek kar bike xanîkî mezin lê ke li Amûdê. Nek xaniyê xwe bifiroşe û derkeve. Dilşewatek mezin va ya. Tu nikare bisekinîne wek çemê Amûdê ew çemê pîsê gemarê gidihat Nêvî Amûdê carna dibir. Mesela Amedê jî û ew ew cara pêşîn û em bibêjin ew qase şêwekar û her çar perçeyê Kurdistanê û tablo û derwîş ew ya wilo tiştek li ba te xuliqand. Na. Guherandê. Bes tiştê li ba min xuliqand bine. Ji te bêjim. Wada giz derbas bû metar ê polîs mir ştexilî bi tirkî min bi îngilîzî lê vegerand bi kurdî mir ştexilî. Ez bûm melik. Sultan Abdulhamîd ez bûm. Okey? Nema ferqî dike. Be me telefon kir Munîr min got ji mir bêj ka adres li ku ez ê bêm. Xelas. Ez çûm ba ez çûm xirbe. Xanamiyê ez çûm Dirbêsiyê. Ûtêlê suretê xalê xwe ji mir derxist got bina ev xalê min e çû şehîd niza. Mala min e. Ez derketim sûka tûtinê ez iştexilim xelkê min yekî ixtiyar diranek tenê devîd me. Got te çi dibê lo? Min got ez jinekê digerim. Keniya diranî. Got wer rûnê wer wer wer. Ban xwediya mast kir satla mast qeymaxê wê li ber min danî. Ev wiladetek nuh e. Ev li cem me ferz bû. Roja talî giz rûniştin bi serokê belediyê re û bi meclisa seqafî wan piştexirî bi hevdû re yanî însanî adî ne mutewadi'in ne wek ser wan tê ştexalî ne dogma ne. Feqîrê Erdogan efwan Feqîrê Ocalan ji hepsê ji wan dişîne dibe ya dev ji dogma bigerin. Bê dogma. Nêvê wan dimînin dogma. Êgî xera dike vê tevgerê dogmayîtî ye. Bes ev xelkê giz bi wan rûniştin, ev camêrê gim dîtin. Dogma bi wan tune. Em esker in, ji me re bêjin ka çi li cem wa ye, çi rêkê hûn din ber me. Zanebûnê erê zanebûnê. Bes em zanebûnekê digerin, em yekî zane digerin, ne yekî ehmeq gibişte xelê niza çi bêje. Di di em bibêjin di pirsek em bibêjin dikare hinekî çawa ez bibêjim hinekî belkî giran be Belkî giran be û belkî jî em bibêjin na pir hêsan be. Ji mir tişt giran tune. E yanî em bêjin te behsa Kobanê kir û ez naxwazim ez bidim ser wê riyê ji ber ez zanim hinekî tu pê dêşî jî mesela emeliyatê way wextê wir diwê de lê em ê çawa karibin Kobanê Yan yani wek wek mîsal ez dibêjim Kobanê ha yani mîsala ji vê muanatê gişî rû ji vê êşê rû ev tişta te behs nekir. Yani Kobanê jî yek ji wan tiştayî asasê xwe. Di tabloyekê de, di helbestekê de, di romanekê de gelo haletên wisa dikarin bên zeftkirin? Niza. Wext jêr dibe. Wext ne? Wext jêr dibe. Roja gi Doktor Arif Doktor Arif ji min got mamosta qerirandin gi cesed tubî derkeve ji Koban. Zehmetî bû, hicûm gelkî mezin bû. Min got tê derkeve, got na ez dernakim. Doktor Arif ji doktor li Tûnis bû ixtîsasa xwe çê dikir, dev ji geriya vegeriya Kobanê. Got ez dernakevim, ez fedîkar im. Çima? Got îro yek ji gêrêla keçek emrê wê 22 sal e, ji min got dektor dernekevin, heta ki cinzîrê debabê wan li ser laşê min derbas be ez nahêlim kes bigihê we. Ez karim anka derkevim? Min got na tu bê dernekevî. Tê bênamûs bik tu derkevî. Tê ne xercê avînê bik tu derkevî. Tê ne zilam tê çilo derkevî. Bes min jêr digo û ez digiriyam. Yanî tu nikarî vî tiştî tehmûl bikî. Keça te bêj yekî textor bêjî bê bine dernekeve hek cilaşê me bin jinzîra derbaba derbas bê û ez nahêlim bigihên te. Kobanê gelkî bilind kir. Yani ev çî navê seqif? Ban. Gelkî ban bilind kir dibê weqt heya em bigihênê. Zû bi zû em nikarin bigihênê. Ne çîrokekê. Mişter got ew axa Kobanê Heta min ji wan xwest ino morfînê bisekinînin, ez ê jana xwe tehemûl bikim, morfînê bisekinînin. Ew ax gişt diket hundirê min. Heyê dan û stendina min her ro bi ro bû bi bi Dektor Arif re, bi hevala re. Bes Kobanê tişkî gelkî mezin bû. Kobanê hişt gi partiya Demirtaş 33 bistîne. Kobanê hişt gi Emrîka dakeve cem me. Kobanê hişt gi Başûr bi erêya min we wek hevin. Pişt Şingal hat Li tev hevdû xist. Îca wada giz li Amed bû, giş li tev hevdû bû. Satla mastê gipîrekê kerbetilî û çetelê tanîn dirbêsiyê. Bavê Hebîbo û ew mêşek ginikaribû ser wecihî wî daniya. Caziya û dilxweşiya wê kesekî nikarî morîkek bikuşta, girêk, gêrik. Gêrik, e. Kobanê, pîrekê me, ew qirşîvanê me gibûn bin dest, min ji bîra kir. Dest nuh hat bîra min, 10,000 keçê Enfal Saddam Husên firotin, Husnî Mubarek, heya roja îro kes nabêje ka keçê me. Ev ê gi nebê ka keçê me, ê gi li cem wan li Misrê ne, ka çi bi wan hat, wê herin bireqisin jî yek mûmik ji Erdogan re. Ev ne serok in. Belê belê. Belê bi her hal gotin bi dawî nabin û xelas jî nabin û dawiya wa jî nayên. Bi rastî her min dixwest guhdarî bikim. Lê dîsa ji bîner û temaşevanên hêja dîsa jî zê xatirekî germ ji we bixwazim. Dîsa jî li bin ritm û newaya dengê Beşar Îsa Hewldana derbirînê, hewldana xweragîhandinê, hewldana êşgotinê. Dîsa jî xatirê xwe yê germ bi navê xwe û bi navê şêwekarê Kurd û ronakbîrê Kurd Beşar Îsa heta carê di me hev bibînin hûn di xêr û xweşiyê de bin bi xatirê we. Spas te re Ahmed hêja. Hevalê delal. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.